ئەنجومەنە ئەولەهیە یا ناودەوڵەتی جڤینێک ئەوارتە دەرباری باکوورێ ڕۆژئاوای سووریە لە دارخست و هەژمارێک وڵاتên پەیوەندیدار بە کریزا سووریە هەلوێستên xwe دیارkirin. Şandeyê Tirkiye duê civînê de got ku karîna wan li ser hewandina penaberên Sûriyê nemaye û ew nema dikarin penaber nebihtir yên ku wê ji Idlibê birevin wergirin û her proseyek leşkerî li Idlibê wê pêlên penaberiyê li gel xwe bîne û her proseyeke leşkerî li Idlibê wê gefek be li ser ewlehiya Tirkiye û Ewropa. û bang li hemû aliyan kir ji bo rawestandina hemû prosên leşkerî û bi cihkirina rawestandina şer li Idlibê. Şandeyê Îranê di civîna Encûmena Ewlehiyê derbarî Sûriye ji aliyê xwe de got ku divê proseyên leşkerî li Sûriyê bi dawî bên û milmilanî li Sûriyê divê bi proseyeke siyasî biriya danostandinan bê bi dawî anîn û şerê terorê li Idlibê divê ziyanê negihîne sivîlan. Şandeya welatê Amerîka di Encûmena Ewlehiyê de Nikki Haley ji aliyê xwe de got ku ew rê nadin Îranê ku pêşeroja milletê Sûriyê birevîne û ya kol Idlibê eşkere kirineke ji neserkeftina astana û got jî ku wîlayetên yekgirtî gefê dikin lê her aliyekî ku kîmawî bikarbîne. Şandeyê Rûsye got ku hin welatên encûmenê hene dixwazin tevlîheviyekê navbera welatên gerentûr yên astana de bikin û derbarî civîna ku li Tehranê hatibû li darxistin got ku ew civîn bûye nîşanek giring di hewlên vegerandina aştiyê ji bo Sûriyê û garantiya lihevkirineke demdirêj ji rewşa Sûriyê re. Şandeyê Çînê hewl û karînên welatên gerentûr yên Asîtanayê ji bo dîtina çareseriyeke siyasî li Sûriyê bilind nerxand. Şandeyê Swêdê ji aliyê xwe de got ku divê rejîm û hevpeymanên xwe rêzêlên dewletî bigirin û bilindkirina astê şer rawestînin. Şandeyê Holandayê got ku ji navbirina terorê ne behaneye ji bo kuştina sivîlan û xwepêşandanên aştiyane li Idlibê diyar dikin ku Idlib ne tenê cihê terorîstan e û got ku ew şok bûne ji armanckirina rêxistina kumên spî li Sûriyê û daxwaz ji Rûsye û Îranê kir ku proseyên leşkerî li Idlibê rawestînin. Şandeya Brîtanyayê got ku ew li gel serokê Tirkiyeyê derbarî gotina wî ya ku di rojnameya Wall Street Journal de hatiye û ew piştevaniya karê Tirkiye derbarî Idlibê dikin û got ku rejîma Esed welat hajot berev tund û tîjiyê û tekezî li ser pêwîstiya sezedana Esed kir ku tawanên derheqî sivîlan encam dane di salên milmilaniyê de û got jî ku pêwîst e dem û piştevanî ji bo cudakirina terorîstan ji sivîlan li Sûriyê bêkirin û behsa bikaranîna kîmawî li Sûriyê kir li deverên kêmkirina astê şer.